li we dikin. Em vê rojê, roja heştê Adarê, li serî de li mîmarê xeta azadiyê Serok Apo, li hemû jinên cîhanê yên ku niha li ber xwe didin, her jineke kedkar, her jineke tekoşînê dide meşandin pîroz dikin. Bi taybetî jî li dayikên şehîdan, li dayikên Êzdî yên Şengalê pîroz dikin, pîroz dikin. Nameya Rêber Apo ya ji bo hemû jinan. Meyzandin û ezweriya her kesî ya subjektîf a jinê heye an jî korbûna xwe. Ger di vê cîhanê de em qala xwedayetiyê bikin, ev koka xwe jin be ji min re hîn rast heta weke zerûrî tê dîtin. Tişta ez ecêb dimînim zilam hemû yekdestiya zanînê û hêza wê di korbûn û kolekirina jinê de bêparve bi kar tîne. Bêyî ku ti rêzikên etîk û polîtîk nas bike, jinê ji aliyê ruhî û bedewî ve ev qasî qerçkirin ji bo min weke mijara felsefeyî ya herî bingehîn a pêwîst e. Bê watekirina xwe dide ferzkirin. Sazîbûna civaka demokratîk derxiste holê weke mijara bingehîn ya fêrkirina sosyolojî û jineolojî pêwîst dike. Di manîfestoya dawiya dawiyê de tişta ku min xwest bînme ser ziman, di destpêka pergala kujerê civakî yê kastîk de rihê jinê hatiye tinekirin. Hevreyên hêja, di esas de dema min got hema bêje projeya min ya nîvçe maye temam bû, min xwest vê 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 vegotinê bînim ziman. Lê niha li pêşiya min partîke Pratîkeke pir mezin û erkên jiyankirinê hene. Hêvîdar im sal û salên we hemûyan, hemû dostên ku pirsa min dikin bi wate dagirtî bin. Bi hezkirin û evîna şaxvedan bi rêzgirtin we silav dikim Rêber Apo. Ji bo wate û girîngiya vê rojê li ser navê Tevgera Jinên Êzdî em berdevka TAJÊ Rîham Hiço dawey ser sehnê dikin. Di serî de roja heştê Adarê em li hemê dayik, jinên ciwan, şervanên YBJ, YJŞ'ê her kesekî ku li vir amade bûye em li wan pîrozî dikin. Dayikên hêja, hevalên me yî birûmet, weke ku hûn dizanin em di wextekî hesas de, di wextekî dîrokî de, di wextekî stratejî de derbas dibin. Em weke jinên Êzidî ji bo vê wextê, ji bo vê demê vê dibêjin. Me vaye 5000 sal Ji bo parastina êzdatiyê, ji bo parastina çanda xwe me her tim melevanî kiriye. Bi munasebeya vê rojê dîsa soza ku me ji bo gelê xwe dabû em dubare dikin weke Tevgera Azadiyê Jinên Êzdî TAJÊ. Heta em azadiya miletê xwe, heta em mafê xwe mîsoger nekin em ê di nava tekoşînê de bin. Heta em. Kuştina li ser jinan tune nekin, em ê di nav tekoşînê de bin. Heta em şiddeta li ser jinan tune nekin, em ê di nava tekoşînê de bin, em ê di nava kar de bin, em ê di nava xebat de bin. Ji bo wê careke din em heştê Adarê, Roja Jinên Kedkar a Cîhanê, li mîmarê azadiyê, li xwedanê fikra Jin Jiyan Azadî, li xwedanê rêxistina me, Serok Apo ji vê derê heta bi Îmralî em lê pîrozî dikin. Em vê rojê car din lê tevahî şervanên azadiyê ê jin û her wiha her însanekî ji bo azadiya jinê tekoşîn dike em vê rojê dîsa li wan dubare dikin û em dibêjin heştê Adarê wê bibe wesîleya tekoşîna me mezinkirinê, berxwedana me mezinkirinê û me ber bi serkeftinê bibe û jin Jiyan azadî, jin jiyan azadî, bijî berxwedana Şengalê. Silav ji vir heta Îmralî, ji mîmarê azadiyê, ji Rêbertî ya ku vê tekoşînê daye destpêkirin, îradeya jin bi dinya alemê daye nasîn, rêya ku ji me re daye nîşandan, Îro ku em dikarin bi ser bilind. Jiyan Azadî em hene ji bo vê tekoşînê ji bo.